دیمنین دست سرکرنا روزنامه‌وانکین ل ترکیه. هزین اولکاریا ترکیه روزا سه‌شنبه ل 6 پارێزگehên ترکیه و باکوری کوردستان دو operasyonekê de 12 roznamevانên Kurd desteserkirin. Başkanımız Mithat Sancar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Hevserokê HDP di civîna fraksiyona partiya xwe de nerazî bûn nîşan da û ev operasyon wek hewleke bêdenkirina ragihandina opozisyon binav kir. Baskın sırasında gazetecilere silah doğrultma, Didema avêtina sermalan de berê çekan dana rojnamevanan û serederiya dirêjkirina li Erdê û kelemçekirina berovajî li gel rojnamevanan hatiye kirin. Pêkhatina vê operasyonê piştî cîbcîkirina yasaya sansorê ne tesadüf e. Ev beşeke plana bêdenkirina ragihandina opozisyon û civakê ye. Êrişeke li dijî mafê gel bo azadiya wergirtina nûçeyan. Yek ji rojnamevanên desteserkirî Zemo A Göze û pitikek wê 45 rojî heye. Parlamenterê HDP û Mer Faruk Gergerlioğlu di parlamentoya Tirkiye'de daxwaza azadkirina wê kir. Ankara'daki evine davetina sermala wê li Enqerê'de nûçegihana Ajansa Mezopotamya Zemo Aguz ku pitikek wê yê meh û nîv heye hatiye desteserkirin. Piştî desteserkirinê zarokê wê ev çar dimjimêr û nîvin şîr naxwe. Di serdema rewşa awarte de ku bi dawî nabe bi hezaran jinên ducanî û xwedî pitik hatine desteserkirin. Ragihandina azad nayê bêdenkkirin. Li gor raporeke Sendîkaya Rojnamevanan ya Tirkiye ji 22 Cotmeha 2022 şûn de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 57 rojnamevanên girtî hene. Serokê wê sendîkayê ji rûda wê re behsa nîgeraniyên xwe yên derbarê pîşeya rojnamevaniyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê kir. Bu operasyonlar gazeteciliği kriminalize etmeye yönelik operasyonlardır. Ev operasyon ji bo tewannasindina rojnamevaniyê ne. Li Tirkiye di serdemeke wiha ku yasa sansorê hatiye cîbcîkirin û hewl têdayîn xwegihandina nûçeyan bê astenkirin. Hevdem desteserkirina hevpîşeyên me bi nêrîna me nîşaneya wê yekê ye ku dê di demên pêş de givaj zêdetir bibe û hewleke ji bo neheştina çalakiyên rojnamevaniyê. Geleceği hakikati karanlıkta bırakmaya yönelik bir saldırıdır. Beşek ji rêveberên Sendîkaya Rojnamevanan ya Tirkiye û Sendîkaya Karkerên Şoreşgera Ragihandinê piştî operasyonê li şaxa Enqereya Komaleya Mafên Mirov desteserkirina wan rojnamevanan protesto kirin û piştevaniya xwe ji bo wan ragihandin. Onlarla beraber olalım. Hep beraber özgür günlere gidelim arkadaşlar. Di çarçoveya lêkolîna vê operasyonê de ku ji aliyê serdozgeriya Enqerê ve hatiye destpêkirin, biryara desteserkirina 14 rojnamevanan hatiye dayîn. 12 ji wan rojnamevanan hatine desteserkirin û yek ji wan piştî karobarên îfadeyê hatiye girtin. Ferdî Sak, Rûdaw.